Dem baş, Xwedayan wa pîroz bike. Em îro bi hev re giştin Încîlê Mete beşa yanzdemîn û em kiç hêjmar yek bixwînin heya hêjmar 19. Gelek ji we bi min re ne, di xwendinê de ne, dixwazin bixwînin, bielmin, xwe fêr bikin di peyva Xwedê de, xwe hîn bikin di peyva Xwedê de. Eger tu jî dixwazê dikanê bi me re bibîsê û pirsê te çêbûn dikanê Tehlîqkê der, komênta do yo mişkê der wenokî. Ez ê carekê bixwînim û carê te jî ez ê yawaş yawaş bixwînin em ê bi hev re fêm bikin çêrokê erê çi navbera Mesîh û şagirtê wî Yuhennayê amadekar de çêbû. Erê niha em ê bixwînin 19 hêjmar in em ê yekê de bixwînin. Çaxa ku Îsa tembîhkirina li her 12 şagirtên xwe xilas kir, ew ji wir çû bajarên wan da ku hîn bike û mizgîniyê bide. Gava Yuhana di girtegehê de bihîst ku Mesîh çi dike, wî şagirtên xwe şandin ba wî ku ji wî bipirsin, Ma yê ku ma yê ku wê bihata tu yî an divê em li benda yekî din bimînin? Îsa li wan vegerand û got, Herin tiştên ku hûn dibîsin û û dibînin ji Yuhana re bêjin. Kûr dibînin, şîl û şehet rêve diçin, kutî paqij dibin, ker dibîsin, mirî radibin û mizgînî ji belengazan re tê dayîn. Xwezî bi wê yê ku ji min nenirî. Gava ku şagirtên Yuhana diçûn, Îsa dest pê kir û ji elaletê re li ser Yuhana peyivî û got, Hûn derketin çolê da ku hûn çi bibînin? Ma çitikekî ku li ber bayê dihejê? Niha hûn çûn ku çi bibînin? Ma mirovekî ku cilên nermîn li xwe kirine. Ew yên ku cilên nermîn li xwe dikin di qesran padişahiyan de ne. Niha hûn derketin ku çi bibînin? Ma pêxemberekî? Erê, ez ji we re dibêjim ji pêxemberekî hî zêdetir. Ev ew yê ku li ser hatî nivîsîn va ye ez qesedê xwe di pişiya te de dişînim. Ew ê li pişiya te riyê te amade bike. Bi rastî ez ji we re dibêjim di nav wan ên ku ji jinan çêbûn de yekî ji Yuhanayê amadekar mezintir derneketiye. Lê di padşahiya ezmanan de yê herî biçûk ji wî mezintir e. Ji roja Yuhanayê amadekar û heta niha zor li padşahiya ezmanan tê kirîn û yên zordar wê bi dest dixin. Çimkî hemû pêxemberên û şerîetê heta demê Yuhana pêxembertî kirin û eger hûn dixwazin vê yekê qebûl bikin, Êlyasê ku divê bihata ew e. Yê ku guhên wî hene bila bibîsê. Êcar ez vê nifşê bimînim çi? Ew mîna wan zarokan ên ku li meydanan rûniştîne û gazî hevdu dikin û dibêjin. Me ji bo we li bilûrê xist û hûn nereqsîn. Me avêt ser miriyan û we şîne negirt. Çimkî Yuhana hat ne dixwar û ne jî şerab vedixwar, lê ew dibêjin. Ew bi cinan ketî. Kurê mirov hat dixwar û vedixwar, êcar dibêjin, Vaya xwarî û serxweş, dostê başgir û gunehkaran e. Lê şahrazî bi kirinên xwe rast tê dîtin. Niha jî em ê careke din bixwînin lê yawaş yawaş û em ê sakin hela çêrok hîn hîn çi tê de heye em xwe çimke vê vîdyoyê ji bo tu xwe hîn bikê di peyva Xudan de tu hîn xwe fêr bikê di peyva Xudan de tu hîn fikrê Xudan Mesîh tu fehm kê çi ye. Niha me ê yekê de dest pê bikin. Çaxa ku Îsa tembîhkirin li her 12 şagirtên xwe xilas kir. Tembîhkirinê hûn ê li ku derê bixwînin û bibînin. Vîdeoya berî vê. Wîne ji xwe re temaşe kin, wîne wê tembîhkirinê Mesîh bibînin. Ew Încîl Mete, erê, Încîlê Mete beşa dehemîn de wîne gî bibînin wê tembîhkirina Mesîh ji bo xizmeta wan navbera milet de. Dû re dibêje ew ji wir çû bajarên wan, çû bajarê şagirtên şagirtê xwe da ku hîn bike, ber wan bielmîne û mizgîniyê bide. Çi mizgîniyê? Mizgîniyê ino Xwedê ji we hez dike, Xwedê bi we re ye. Yanî wan mirova ji Xwedan nêzîk bike û Xwedan jî li ser zimanê wî bi wê mirovna re diaxife. Fe Mesîh hatî padşahiya ezmên Yanî xwedanî ezmên di nav milet de bilind bike. Çû bilind bike bi mucîza der noka em ê gî bixwînin çi mucîza çê dikirin wenokî. Dibe gava Yuhana di girtigehê de bîst ku Mesîh çi dike. Di vir de jî Yuhanayê amadekar di kur de bû, di girtigehê de bû. Girtigeh çi ye? Heps e. Erê Yuhana di hepsê de bû, 20 û Mesîh mucîza çê dike der fe çi kir? Wî şagirtên xwe şandin ba wî ku jê bipirsin. Şagirt şandin cem Mesîh ji wî bipirsin, sualê jê pirs kin, ma yê ku wê bihata tu yî an divê em li benda yekî din bimînin? Pirs kirin ku wê yekê bota yanî li gorî pêxembertiyê hatine kirin li di peymana kevin de yanî berî Mesîh bota bi 1000 salî 700 sal timî pêxembertî li ser Mesîh kirin û şagirtê me Yuhena jî hatin pirs kirin ku hewa tu ye li yekî din hînê yekê were. Mesîh li wan vegerand û got, Herin tiştên ku hûn dibîsin û dibînin ji Yuhena re bêjin. Hûn çi dibînin û çi dibîsin? Negot, herin bi Yuhena re bên ez Mesîh im û ez mirov pirekî mezin im û der û zengîn im. No, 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 got tiştî hûn dibînin û dibîsin, herin ji Yuhena re bêjin. Bes, çimkî Yuhena bes zanibe ez çi dikim, Ez zanibe ku ez Mesîh im, lê ez Mesîhkî din im, lê çû mesela wanokî. Kûr dibînin, şîl û şehat rêva diçin, kutî paqij dibin û şehat wanê di ew yanî nikanin bimeşin, li nexweşiyê şelel ketine, meşlûl. Şîl û şehat rêva diçin, kutî paqij dibin, kutî ew jî nexweşiyek necêse vê re dibin el-ebras, merad el-ebras, meradek yanî nexweşiyek yana tê ser cildê mirov yanî wana vê cildana girs dibe wanokî fe pir necis e ew nexweşiya. Mesîh ew paqij dikirin. Kar ê di kar nabîsin dibîs mucîza çê dikirin dibîstin, kar dibîsin, mirî radibin û mizgînî ji belengazan re tê dayîn. Belengazan re tê dayîn, belengaz wê mirovnê di feqîr ê di yanî ê di warokîn ê di fuqara ne. Mizgîniyê Mesîh digînê wan. Xwezî bi wê yê ku ji min nenêrî. Di vir de dibe henî'en, xwezî yanî henî'en ji wê mirovî ino hana çavekî ew naxweş li min nenêrî. Nirînek xweş li me dinêrî û vê mucîzatna gî vê re çêdikirin. Gava ku şagirtên Yuhana diçûn, Îsa dest pê kir û ji elaletê re li ser Yuhana peyivî û got, Piştî şagirtê Yuhena çûn cem Yuhena, Mesîh dest pê kir elalet yanê cemaeteke deng dikin der wana dengî wan tê. Dest pê kir bi wana re deng kir û wan re ser ew ê deng kir Yuhena. Ser Yuhena deng kir û Yuhena kî ye, çi ye? Erê, çi got? Hûn derketin çolê da ku hûn çi bibînin? Destpêkê pirs pirs ji wan pirs kirin ku hûn derketin çolê çi bibînin? Ma çitikekî ku li ber bayê dihejê çitikek yanê wekî em ê qirşik e. Qirşikî wana hişk e li çolê wana bolê dixe vir de darê hû de darê hûn derketin wê çitikekî bibînin çawa dihejê. Yanî dihejê yanî dihezê. Naxa hûn çûn ku çi bibînin? Dîsa pirs ku hûn çûne çi bibînin? Ma mirovekî ku cilên nêrmîn li xwe kirine. Ew yên ku cilên nermîn li xwe dikin di qesrên padişahiyan de ne. Nermîn yanî kincine wana ew ne nerm in û wana fexm ne, wana tenê kanin ê di ew xwe kin, ê di padişah li xwe kin. Dibê ewna jî di qesrê xwe de ne yanî erê. Hûn ê wana di qesrên padişahiyan de bibînin derwenokî. Niha hûn derketin ku çi bibînin? Dîsa pirs kir ku hûn derketine çi bibînin? Ma pêxemberekî? Paşê Mesîh dîsa bersiv ser pirsê xwe da, Erê, ez ji we re dibêjim ji pêxemberekî hî zêdetir. Ev ew yê ku li ser hatî nivîsîn, Va ye ez qesedê xwe di pişiya te de dişînim, ew ê li pişiya te riyê amade bike. Hev nubûeteke, pêxembertîke di pirtûka Melaxî de ya zikiriyê di beşa sêyemîn û hêjmar yek de wîn kanin vê peyvna bibînin. Mesîh jî ji wan re got ku wîn derketine çolê Yuhanna bibînin, ne tu kesî din. Li vir ji wan re got û got hev peyvnê ez bar jî dikim hîn di pirtûka ê kevin de yazikirî, di pirtûka pêxember Mêlaxî de yazikirî ye. Bi rastî ez ji we re dibêjim di nav wan yên ku ji jinan çêbûne çêbûn de yekî ji Yuhanayê amadekar mezintir derneketî, lê di padşahiya ezmanan de yê herî biçûk ji wî mezintir e. Li vi derê ku çiqasa yanî em şebab, qîz yanî ji jina dibin ku wekî Yuhanayê amadekar yanî hana mezin ji gendiya derneketî. Mezin di vir de yanî ezîm bi zimanê erebî erê yanî ku yanî yekî Yuhana el Mamedan, Yuhana el Amadekar ino ew e, ino pir yekî mezin e, yekî pir bi qîmet li cem Mesîh ino wî yekî yono ji wî rindtir ji vê jina derneketibû. Û dîsa jî çi kir? Ew kir. Yanî Yuhena li ser erdê ye çi kir? Yekî ji ezmên ser mirovê yê li ezmên bo wî axifî got, Ê tev biçûk li ezmên qonserê Yuhena ye. Yanî O honokî kir. Ne got Yuhenna min ho gond viderê, ew ê tev mezin e û î li ezmên jî hew jî li bin wî re. Na, got ê tev biçûk li ezmên qonserî Yuhennayê Mameden li ser erdê. Yuhenna li Mameden bi erebî ye, Yuhennayê amadekar bi zimanê kurdî ye. Fewêl û mêlûrtê ev dikeve tişkê. Ji roja Yuhennayê amadekar û heta Niha zor li padişahiyên ezmanan tê kirîn û yên zordar wê bi dest dixînin. Ji destpêkê Yuhena de, Yuhena dest pê kir, ser Mesîh de xifî, der, Mesîh kê were, werin tûbe bikin, der bikin. Wî ew dixistin nav avê û derdixistin, yê dixwest tûbe bike. Çimkî destpêkê dibê tu tûbe bike, paşê dû re tu Mesîh qebûl bike. Fe Yuhenayê amadekar, amadekar, Çi dikir? Amade dikir riya Mesîh. Çimkî Mesîh kê were. Fe çawa amade dikir? Doxê milet kom dikir, î dixwaze tûbe bike, î dixwaze Mesîh qebîl ke, yanê wî digot Padşahiya ezmana nêzîk bûye. Padşahiya ezmana kî ye? Kî melek sema e? Kî padşahê ezmên e? Mesîh e. Fe digot hew nêzîk bîyê were hortox. Fe êkê çû vana tûbekirin bide ew dikir cem Yahûdiya hanokî bî. Wana têxê bin avê û derxê. Vê vê korî remzî kir wekî nika dibên memûdiyê. Fe wê memûdiya bi gendiya re çêdikir yanî dikir bin avê derdixist okey hewa tûbekirin yanî gunehê di wî hah Çişkê wekî dibê çorşefek ot ser tu gunehê digênde hetanî Mesîh tê, Mesîh ke wî bi rihî pêrûz biemidînê. Wana wî jî cok din têke binavê bi navê bav û kur û rihê pêrûz te diemidîne û paşê radikin wanokî. Fe wê demê rihê pêrûz te dibê. Piştî tu hat emidandin tu rihê pêrûz dibê. Berê bi emûdiyê, erê, tu ciyana xwe tes didê Mesîh, Mesîh derbasî dilê te dibe, der honokî bes dû re dibe tu xwe biemidînê. Î'tîmed, yanî ji şûrê î'tîmed tê memûdiyê û korêkî remzî ye, zîmbolî ye. Erê, fe wenokî ye. Piştî te xwe emidand jî tu rihê pêrûz dibe wê doxina û rihê pêrûz ew bi te re dimeşê. Anokî dûra. Û ekîd em zanin Xwedê û peyva xwe û rihê xwe pêroz va yek in, ji hev naqetin. Yanî demê ku tu Mesîh qebûl dike, Mesîh derbas dilê te dibe, li hîn dibe te îtîmadê çekê ser, paşê heyanî rihê pêroz te bibe û tu hîn kar ke. Yanî heta rihê pêroz di te de bişoxile, dibe te îtîmadî ser Mesîh ke. Ne bes tu bibe min Mesîh biriye der, min heyata xwe da Mesîh berî vê, lê bes em ji te pirs dikin te xwe emidandî, tu dibê na, min îtîmada xwe hîn çaye nekirî ser. Te îtîmada xwe çaye nekirî ser, rihê pêroz di te de kar nake. Rihê pêroz qe yanî bihesibîn tune ye li cem te. Wanokî ye. Te xwe emidan, te îtîmad ser Mesîh kir û tu peyvê wî dixwînî û dû dimeşir tu rihê pêroz di dibe û hih bi te re dişoxile. Wanokî ye. Lê te gite ji ber de fexlos tune çû. Wanokî ye. Îhtîmal e dê çî te de be em bên milo dê çî te de mobe. Yanî kedamîr em bibên. Kedamîr dê çî te de ye timî. Fe tu pê de hesê hih tu kê karîkî bike damîrî te tehmil nake wê karî bike. Fe di wir de bîkûn rihê Xwedê te de ye Hew dihêle inu tu we nekê. Û hetanî te Mesîh qebîl jî nekiribê, dîsa damîr dêşî te do heye, hew damîra jî Xwedê bi xwe ye. Wano kî ye? Fetolye yanî Xwedê û peyvê xwe, ew Mesîh û Ruhî Pêrûz ev ne hersêk yek in ji hev naxetin. Fe di vir de nuha em dixwînin inu Ruhî Pêrûz li vi derê Yuhenna mirov diemidandin, manê werin tûbekirin. Wano kê dû re jî Mesîh bibin. Wano fe honoyê illa Mamûdiyê gerek were çêkirin hetanî Rihî Pêrûz tu hîn nas ke û hîn û hîn te re dest pê bike. Çimkî Mesîh got ku Rihî Pêrûz ji nika û şûn de yanî piştî we Rihî Pêrûz we bir we xwe emidan der hewkê rêkê li pîşê we bike. Hên piştî te xwe emidan ni dest pê kir ji te re hewkê ortax bi te re kar ke wanokî yanî erê. Fa erê. Nika jî em ê hîn bixwînin. Erê gelek zor dihat ser padşahiya ezman çimkî î baweriya xwe Mesîh dikir ew digirtin, dikuştin, derdikirin yanî pir tiştî wano zor li ser wê mirovna çêdibû. Çimkî hemû pêxembera û şerîatê heta dema Yuhena pêxembertî kirin û eger hûn dixwazin vê yekê qebûl bikin Îlyasî Ku divê bihata ew e. Erê milet zanê nû Îlyasî yekê bihata û hewkê wan xilas bike û der û tiştnê wano bîstibîn li ser ew di pirtûka Mêlaxê de beşa çaremîn hejmar 5 de yazikiriye û îmkanin di wir de bixwînin nefs vê per vê peyvîna di wir de jî yazikirîne Mesîh dibe û eger hûn dixwazin vê yekê qebûl bikin Îlyasî Ê ku divê bihata ew e. Yanî niha Yuhena amadekar ew e, ew Îlyasî ye. Ew hatî êkê wara bê Mesîh kê were û der wanokî werin tûbe bikin. Yê ku guhên wî hene bila bibîsin. Îcar ez vê nefşê bimînim çi? Ew mîna wan zarokan ên ku li meydanan rûniştine û gazî hevdu dikin. Nefş yanî cîl. Dibe ke vê cîlî bi çi muqare nakim. Wekî wê zaroknê wanê li meydana rûniştine û gazî hev dikin yanî hevdu dawet dikin û dibêjin me ji bo we li bilûrê xist û hûn nereqsîn. Û dû re jî dibe me avêt ser miriyan û we şîn negirt. Mesîh jî li vir vê wanê didê me, vê sûretî didê me. Li me dimîne û dibe milet yanî wanê Mesîh naxwazin qebûl kin, wanê Yuhena jî naxwestin qebûl kin, wana mîna zarokê wanê li meydanê rûniştine. Yanî Dibê me ji bo we li bilûrê xist, bilûrê wekî zirne ye û hûn nereqsîn û nereqsîn û hûn zanin çi ye. Fe di vir de ino bilûrê xist yanî em dibînin ino ser Yuhena diaxife, Yuhena ban dikir, wê bankirinê Yuhena ino Mesîh kê were, werin tûbe bikin der yanî ser wê diaxife. Lê wana qebûl nekir û em dibînin yanî wekî zarokan ino. Darin meydana dilîzin lê heta ji wê lîskê xwe jî nerazî ne. Ino nizanê kar çi bilîzin, wê dilîzin, wê lîskê dilîzin, ê din dilîzin, ê din dilîzin lê timî. Ne rozî ne honokî yanî lîskê jî vê ewê lîskê jî em di vê meselê de dibînin di vê sûretî de awe yanî hono cidî ye mesela nebirine. Ino Yuhenna hotî bar re divê tûbe bikin. Mesîh kê were hûn tûbe nakin û Mesîh were hûn Mesîh jî qebîl nakin dawê we miriye. Fe di vir de em vê tiştî dibînin û hîn em çi heye em dikanibin jê fehm kin. Nereqsîn der ino dibe wî nereqsîn we tiştek nekir em ji we re li zirnê dixin li bilûrê dixin fe di vir de jî em dibînin ino ha we dilhişkbîne wan e dilhişkbîne wan e dengê Yuhenna hata wan wan jî refet kiribû. Me avêt ser Miriyan û we şîn negirt. Li vir jî dibe me qeleban ser kilamêt heznî û we jî hizin negirt. Erê, wanokî fe di vir de jî Mesîh dixwaze li me mînê. Mektûbê Mesîh yanî ji bo ino tu bifikirê. Tu tewbe bike, te heznî bê li ser gunehê te kirine. Wanokî, ne ji bo tiştê din. Fe Mesîh dixwaze tu bi gunehê xwe bifikire û tu tewbe ke û tu wî qebûl ke. Hev ino vê perçî din ji wanê, ji sûret me avêt ser miriyan û we şanî, we şîn negirt. Ev e. Fe erê em destpêkê kaniş xwe re bixwînin, erê li li avê xistin me ji bo we li bilûrê xist û hûn nereqsîn. Me mana we me li zirnê xist û hûn nereqsîn. Me kilamek heznî daye dîsa jî hûn heznî nebîn. Ê em çûkin yan em bare nehatin sêre. Fe heva ne tu sûret binere û tu Mesîh nefkire. Tu bi nirînê Mesîh li vê sûretî nenirê. Fe Mesîh vê sûreta da me manê çi? Manê em fehm bikin. Korî wana ino bi Yuhena re kirin. Yanî ino Yuhena refd kirin, Yuhena qebîl nekirin û dû re jî yanî gîşt hortax Mesîh jî. Mesîh jî hat wan Mesîh jî qebîl nekir. Pira jî Yahûdiya qebîl kir û pira jî qebîl nekir. Fe Mesîh ser vê tiştî den dike. Çimkî Yuhenna hat, ne dixwar û ne jî şerab vedixwar, lê ew lê ew dibêjin ew bi cinan ketî. Ê di vir de Yuhenna nan nedixwar der ew bî însankî yekê însankî ana wel bedenê wî binêrê û hişk bî. Yanê qoserî zeîf bû der yanê wana hişk dihat xiyan. Erê kurê mirov çêr xwe dike Mesîh Çimkî Daniyêl wî di xew de dît ku min mirovek diyê giyana îşiq û der e û der hew kê were we xilas ke der bike hona û ku ew kurê mirov e. Erê û Mesîhê jî hat ku ez kurê mirov im. Yanî li wê însên im e. Kurê mirov hat dixwe û vedixe êcar dibêjin vaya xorî û serxweş Dostê başgir û gunehkar in. Yanî xwerî di vir de yanî ne nû nên dixwe nû wek em çû bên filan kesa tu dehe qaza nan dînê pîşê wê bigî bixwe. Wanokî ji xwe re bi mesîh dikenin. Wano tirqê xwe nû bigên dikirin û serxweş yanî xêr e lano dibê tu dostê başgir e. Başgir jî wanê Darîba kum dikine. Tu dostê wana ye û gunehkar in re. Tu dere bi wane de guneh dikin re tu rû de nêw der. Ev bi nezrê Firîsiyîn e. Wane di Yahûdî û Roma bi nezre wana in û Mesîh bi însanê pîs re rû dine. Mesîh jî hatî wana xilas ke. Hatî çavê wan vebike. Weke em bên reqemê dew yek li Sûrê nika. Yanî em dixwazin bi wan re rûnin û Mesîh ji wan re hewl din ji bo çavê wan vebibin, rastiyê nas kin û ji wê Reşbînê der in, çimkî tu mirova dikuje der dike, tu ne xizmetekê ji Xwedê re dike, tu xizmetekê ji Îblîs re, şeytên re tu dike. Lê şehraziya, şehraziya yanî hikmê, hikmê ê Xwedê ê Mesîh, ê Mesîh, lan Xwedê û Mesîh ve yek in, Xwedê derbas Mesîh bî û bi me re dan dikir. Lê şehraziya bi kirînên xwe rast tê dîtin. Yanî korê Mesîh dikir, dot xiyan û navê mirovekî rast e, dogre ye wanokî. Hev bî yanî me nefş wekî mubarek tî cîl e û vê cîla jî û Mesîh li me dimîne pir cîlîkî û dilî wan hişk e der e û heta li uslûb jî nanirin. Li uslûbî Yuhena el Mameden, Yuhenayê Amadekar nenirîn û çi uslûb wî heye hewa. Çû dixwaze çi dixwaze bi me gînê der bike yanî wana kûk li wê tiştî nedinerî fa yanî hev bî tiştê mobînê mobînê Mesîh û Yuhenayê amadekar de çêbûye û Mesîh wana ser Yuhenayê amadekar axifî ku dibe wîn guhê xwe ser wî din û der bikin yanî çimkî ewkê jî Mesîh re kar ke di navbera milet de. Fa Mesîh vê peyv nakirin û bi şagirtê Yuhena re jî gotin ku got, Havo, tiştî wîn dibîsin û dibînin, ha ev hev ha we here. Vê tiştî ji Yuhena re bêjin, ji bo ew jî bawer bike û ez im, Mesîh im, ez hatime milet xilas bikim der. Fa hev bî hiro, yanî vîdeoyê hiro Erê min teqrîben hir û min hazir kir û min hir û kir vîdeo min kanî hîn ji vê pirtir kûr bikira der wek her neqil bes şîşkê wada zirûf çetin in wel û ma min ecele ji we re xwend û der û tiştê min fehm kirî û tiştê min ji tefsîrê birî der min ji we re hewl da. Fa înşallah rûnê tê derê rûnê tê mihenê tê rûnê tê ne mihenê tê rûnê tê hînê ji vê Xweştir be ji vê kûrtir be û şûra xwe de jî pir xweş e yanî niha vê nasa yanî em karin dînin pîşe xwe û tim bixwînin tim bixwînin her carê te xwend tu tişt na tê re dibîne niha tu bixwîne tu carek de bixwîne tu kebî heh tiştnê dihesîn tu carek de bixwîne wanokî fe yanî xwedê quwetê bi me dê û xwedê ew şûrê xwe ji me re şîrove bike Û em hîn û hîn ji peyvê Xwedê fehm bikin der Xwedê pir ji me hez dike yanî hev e. Bawere baweriya xwe bi Mesîh bike, Mesîh qebîl kir li ser jiyanê xwe û dû re jî piştî te qebîl kir te korî Mesîh dît di jiyanê xwe de xwe biemidîn. Gerek tu xwe biemidînê memûdiyê yanî îtîmed e. Tu îtîmadê xwe çadike ser Mesîh û ew xelaskarê te ye, ew Xwedayê te ye wenokî. Fe piştî te xwe emidand wê daxê xelas artax rihê rihê Xwedayê pîroz hîn û hîn bi te re kar dike, dest pê dike, artax ne dest pê kir ji te re yanî wenokî ye. Fe zor spas ji te re Xwedan te pîroz bike vîdeoyê din Em ê hev di bibînin. Na em hev di nabînin. Tê dengî min bibîsê.